bîranîn deqeyekê rêz girtin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Ji bo ku em vê pêvajoyê bi serkeftî derbas bikîn, divê em hemû bi hev re bi yekgirtinekê di nava kar û xebatekê de bimeşîn. Elbet ev kar û xebat çi dibit divê em xwe jê nedin paş. Çi barê ku çi karê ku ket ser milê me em hemû bi hev re bi wî barê hilgirîn ku li ser milê hevdu sivik bikîn. Ev greva birçîbûnê ya ku eva ji aliyê em bêjîn pêşengtiya heval Leyla Guven, hevala Fadîla, heval Nasir û hevalên ji derveyê welat, hevalên zîndanên ku vê çalakiyê didin meşandin û em jî weke grûba Çilemîn me xwest ku em barê wan hîn siviktir bikîn ji bo vê pêvajoyê bibîn bersiv, faşîzmê têk bibîn, tecrîdê bişkînîn. Em hêvîdar în ku ev grûbên piştî me jî tên taybet grûba Çilemîn barî wan hevalên hîn siviktir bikin û ev pêvajoya ku tê re derbas dibin ya hesas ji bo bigihin armancekê wan jî bigihin serkeftinekê hîn baştir kar û xebatên xwe hîn baştir derbas bikin. Wek din jî li ser navê grûba Çilyemîn em hêvîdar în ku di grûba Çilyekemîn de ev tecrîd bê şikandin, ev faşîzmê bê hilweşandin, serokê me ji bin vê tecrîdê derbikevite ji hevalên hemûyan re serkeftin dixwazin ser sero ser çava hatin. Bêjî Serok Apo! Bêjî Serok.